جبر روشا ئەلووزە ناوەڕاست و باشووری عێراقی و ئارەمیە لە هەرێما کوردستانی و سروشتێ جوانێ کوردستانێ بەردەوام ژە ناوەڕاست و باشووری عێراقێ خە لە قەستە هەرێمە دەکەن لێنەها هەوڵ دەدەن هەرێمێ ئەکنجی بن کولگۆر گوتنە خودانێ نویسی گەهێن کڕین و فرۆتنە عەرد و خانیا نەها نێزیکی هەفتیش سەدێ ji bikirên erd û şiqa û xaniya sinûrê parêzgeha Duhok ereb in. Bara pitir vîgavê kirîna şiqa ereb in. Yani pêncî bû pêncî û pênc salê heta şêst salê ereb dikirin. û kirênişînê me jî piştî berî du heyva ku mîsil azad bû berî mîsil azad bî piştî mîsil azad bû xelkî qesta mîsil kir. Bes careka dî berwazê emnî ku mîsila nexweşe Kurdistana aram e careka dî kirênişînê ereb xir qesta verît yani vêgavê şiqet verê şiqet ev Rûsîtiyet Newroyet kar xir ereb in. Oğlava Arabın, kirîn û firûnê şiqa jî her bara pitir Arabın. û gironiya jî xisiyasîkê de rastî ew Arabo û xos tiravin mîsil û Baxda û emniyet nema, xwişî nema verê ji hemû têne verê û sîkoma jî nexweş kirî te rastî divêt. Ya giron kirî yê me tên neşe ne tişekê bikirin, ne firûşe, ne xwişî neyê bû. Vê çendê wekiriya ku kirê û kirîna şiqa û erd û xaniya di vê rewşaneha de bi heyewan gelek giran tir lêbêt û ji bo çareseriya vê yekê çalekvanekê Duhok vê pêşîniyarê diket. Ji ber ku Herêma Kurdistanê welatekê geşt û gozariye welatekê fêhînke xelk qesit ketê vê cî hekel cihêt geşt û gozarî ev xaniye ev şiqa ev xwedbana avakirin xelkê evê tê te geşt û gozarî tenha li wî cihê akincî bibane nel nav bajêra ihtimala pitir erzanîk hedba nav bajêra. Çalekvan û hewlatiyên Duhok ew yekeda nexuyakirin ku ew nel dijî hatina çi kesîne lê daxwazê cihên peywendar dikin rêkên çareseriye bigerin ji bo ku hejarên vî bajarî bêcih û war nemînin. Ji bo vê çendê meviya rêveberê xanûbera li Duhok deyne axiftin lê amade nebû çi lêdwana bidat. Şêrwan Xidir, Kursat News, Duhok.